Navê min Helîm Ehmed Sibaîn e. Em festîvala Şehîd Zîlan bîtînin yani ev festîvala Şehîd Zîlan e Şehîd Zîlan bîtînin. Wek tê nasîn her kesî nas dike Şehîd Zîlan vê tarîxê de vê vê mehê de zaten çalakiya xwe çêkirî Şehîd Zîlan. Festîvala Şehîd Zîlan bernameyê wê çandî yani grûpê stranê hene, şano hene, grûpê dîlanê hene yani ev grûpê destpêk yani ev bernameyê festîvalê ye û gotina destpêkê ya axaftinê ya jinê ciwan û kongra star e. Ji bo Şehîd Zîlan rastî ez ê bêjim Şehîd Zîlan ev hediye çêkir ji bo hemû jinê azad. Yani ji bo nas bikî jinê azad çawa ye, tê çi astê ji bo her jinê xwe bibîne yani rastî em roja îro vir sekinîne ji bo Şehîd Zîlan yani ev Şehîd Zîlan festîvala wê em bînin bîranîn ji bo vê wateyê yani wateyeke pir girîng e ji bo Şehîd Zîlan ji bo taybet hemû jinê jî yani. Ew fedayiya çêkirî ji bo hemû jinê, ji bo azadiya hemû jinê jî çêkirî Şehîd Zîlan û cuda serkeftinê ji hemû jinan re dixwazin û her tim serkeftinê bin û azadiya xwe bifikirin û Şehîd Zîlan her tim bînin bîra xwe çawa fedayî çêkir ji bo azadiyê, azadî çawa xwest em jî em ê her tim ser riya wê bin ji bo azadiyê ji bo em riya wê pêk bînin û jinê azad her derê diyar bikin û her jinek kê derê ku nebe em azad bikin.